Dem baş, temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navnîşana pend û wate ev xeleka 23 yî ez tê çend penda dixwînim, her xelekek 10 penda ez dixwînim û zûlo bi rengek sivik û sana şîrove dikim. Ya yekê Kurd dibêjin bi tiliya kul de namîze. Dîsa bi tiliya kul de namîze. Ev li ser kê tê gotin? Li ser ew kesê çavteng. Çavteng ez dibêm ev gotin hûn zanin ê çavtengê timay ye. Ê got tiştekî qencî û başî ji destî wî dernakeve. Ev kesaya gava ge berê dihat gotin got çima ev jî ev jî tiştek tê di zanistî tê de heye. Digotin berê gava ge bizmarek dinigê zarokekî dihere tiştek wilo çêbibî zarokek bi ser dibimîze tê kewandin. Wê demê ew merselê ê tenduristî û zanistî wan tune bûn digot bi ser dibimîzin wê bikewe. Ya ji ber vê yekê dibêje yanî ev yê çavteng bi ser kuliya tiliya kul de namîze. Ya din Kurd dibêjin ba ji we bager ji we, ba ji we bager ji we. Deng heyî gelî temaşevana? Belê, belê. Ev jî wek wê penda dibê bûk ji me tûtûk ji me. Ev e a din dibê çê dibê ba ji we bager ji we yanî ba ji hêla we tê û bager jî ago bak tîni ba tîni ew jî ji hêla we ye. Ev li ser em karin bêjin kesê bêtir wilo sivik bi sivik bi tevgerê xwe de û di mejiyê xwe de. Ev li ser kesên wilo tê yanî tiştê ji wan nayê xwestin jî tiştê ji wan nayê xwestin dikin bi vî bi vî hawî. Ez hewldana xwe bikim ku ez komentê we daxim ser şaşê ji bo xatirê hema hûn zanibin ku ez bi we re min jî. Baş ya din ya din Kurd dibêjin benîştê mêrê pîs çîroka mêrê qenc e. Benîştê mêrê pîs çîroka mêrê qenc e. Çawa tê çê tê gotin? Ji ber ku mêrê pîs tim pîs e tiştê baş jê nayê, timî tiştê ne qenc û ne baş dike. Ev kesaya tişkî baş jê nayê wê bi çi wensa xwe bîne benîşt xwe yek benîşt ya qajik wek jê re dibêjin wensa xwe pê pê tînin. Ev çîroka zilamê baş îja kayakarî tune dirû tê li ser zilam û mirovê baş dipeyive û diaxive bi tiştê ne baş. Belê em dibêjin ba ji we baran ji we ev jî heye. Ya din Kurd dibêjin birçî nan di xew de dibînin. Birçî nan di xew de dibînin. Ev jî tiştî zanestî ye, ji ber ku mirovê ku tiştek bi destî wî nakeve, jê mehrûm e, timî di xewna wî tiştî de ye, di ramanê wî tiştî de ye. Ji ber vê yekê, ji ber vê yekê timî bi wî tiştî raman dibe, bi wî tiştî mijûl dibe, ta di xewna xwe jî de dibîne. Wek çawa miletê Kurd em mehrûm in ji dewletekê, ji welatekî, tu dibînî her dem ev tişt di bala me de yî, di mejiyê me de yî. Belê a kurmê darê ji dar jî ew jî pendek e û min nivîsandiye. Ya din Kurd dibêjin buhara pez, payîza rez, zivistana ez. Em bê şîrove bikin. Ev sê serdem in. Sê serdem. Serdem fesil. Serdema buhara pez ji ber ku şênkayî heye, bêr heye, xêr heye, xêr û bêr. Bêr heye. Pez ev serdem a pez e. Ji ber ku pez hûda wê sûda pez di vê serdemê de heye çêra xwe dike. Di buharî de. Di payîza di rez ji ber ku dibe dema goge ber berê dara diwestin. Ew serdem a rez e, a reza ye. Go berê dara diwestin û mirov kare rahêjê û bixwe. Zivistana ez ev çima wilo çêbû? Yek got buhara pez. Payîza rez, zivistana ez. Ji ber go di buhara de diri ber pez û diweste, di payîza de jî di reza de kar dike û berê dara jê dike. Dibi zivistan Têra xwe ra hiştiyê, çi ji berxika, çi ji penêr, çi ji xêr û bêra pez û rez, îja zivistanî dibe ez dibe mirov dibe îja xwe rehet bike, xwe vehesîne wek dibêjin, hêsan bike. Ya din Kurd dibêjin buhar hat. Rûmeta kincê zivistanî hilat. Buhar hat, rûmeta kincê zivistanî hilat. Çima ji ber ku buhar xweş e, ew serman amîne, cîhan, xak hênik dibe û ba gelekî xweş e, ew serma tibê ji bi wan kinc û kincê zivistanî giran Ti pêdivî û hacet ji wan namîne, ji ber vî hay rûmeta wan jî dirre, wek dibê rûmeta wan, qîmeta wan dirre, hew namîne tu tu hiltîne. Yan tu davêje kevn bûbe ya tu hiltîne ji bo sala piştî wê. Ya din kurd dibêjin barê biaqila ser pişta bêaqila. Barê biaqila ser pişta bêaqila. Kesê zana, kesê zana û jîr herdem Kesê zana û jîr çi dike? Timî barê xwe, pirsgirêkê xwe davê ser ê nezan ji ber ku ê nezan zû tê zû tê xapandin. Ê nezan zû tê xapandin. Li ser vî hawî dibêjin barê zana yan barê biaqil a ser pişta bêaqil a. Ya din kur dibêjin bavê xwe kuştiye bi gora wî sûn dixwe. Ev li ser kesê dirû dibêjin. Dirû ne. Yan munafiq yan xeddar. Çilo yek bavê xwe dikuje çilo bi sûnda bi bi gora wî sûn dixwe. Evana kesê li ser dirû dirûwa dibêjin. Ev jî yeka din heyî divê kurd dibêjin bavo min baltak dîtiye bav jê dipirsi kanî dibê min wenda kir evana kesê nezan in kesê nezan ê got divê çawa divê te balte dîtî te wenda kirî ma çima tu bavor dibêji ya din jî wek wê yê dibêje bavo min dizek girtiye Bavo dibê berde, dibê ez berdidim, ew min bernade. Lê ew bi xwe dirêjtir ji vî hawî, dibê bavo min dizek girtiye, dibê bîne, kur dibê nayê. Lê dibê berde, dibê ez wî berdidim, ew min bernade. Ev jî heye. Dîsa ez ê wê bêjim, bavo min dizek girtiye, Berde, ez berdidim, ew min bernade. Ev wek dan û stendin di nabêna kur û bav de ye. Ez bo belê, belê aqilê sivik bi xwe ez gelî camêra di vir de anha pigava giz dest bi xelekê dikim mêvan tune ne ji ber ku piştî wê ez digirim û piştî wê ez xelekê dibirrim ji bo xelek tenê bimîne di pêşerojê de ji bo belkî nifşê bê nifşê piştî wan hûdakê sûdakê bibîne tenê bibîne pind û wateyê wê çi ne bixwînin belê aqilê sivik barê giran e û linga jî diwerimîne ev jî heye ez bi hêvî me ku ev xelek bi sûde bû bi fêde bû ra xelekek dinî nêzîk hûn hemû bimînin di kêf û xweşiyê de û spas ji we re.